ئۆپراسیۆنا کۆنتڕۆلکردنا مووسڵی ڕۆژە 21 دەرباسکر و دنەهادە هێزن عێراق لە باشوورێ مووسڵی پێشوە دەچن چەند کیلۆمترمانە بگەن بالەفرخانەیان ناودەوڵەتی یا مووسڵی. شاکر جەودەت فەرماندەی پۆلیسین فدرالی ڕاگەاند چەکدارên داعشê لە باشوور و ناوەڕاستا مووسڵی بە ئاراستەی ڕۆژ ئاڤای باژێردە پاش دەڤەگەریانە. ئاماژە بۆیەکێژی کرد ئارتش و هێزن ئەولەیهێن عێراقی ئیرۆژی دوو گوندên din lê başûrê Mosulê kontrol kirin û bi tenê 4 kîlometran ji balafirxaneya navdewletî ya Mosulê dûrin. Goçî hêzin Iraqê qezaya Raziqiya lê başûrê Rojavayê Mosulê kontrol kirin. Piştî derbasbûna rojekê bê ser kontrolkirina Nehiya Hemamil Elîl de din hade beşek ji akinciyên Nehiyê destkirine bi cêhiştina wê û berê xwe didin navçeyên aram. Necim Ciborî fermandeyê operasyonên kontrolkirina neynewa amajebûyekê kir. Heyanha nizanin hijmara wan welatiyan lê nahiyê mane çendin. Hevdem rêxirawanetewê yekgirtî ragihand dê sê hefteyên derbasbûyî de zêdetir ji 20,000 welatiyên medenî reviyana got 9,700 ciwan zarokin. Hevdem Mesrûr Barzanî serokê Encûmena Asayîşa Herêmê bi Ajansa Reuters ragihandiye operasyona kontrolkirina Mosulê dirêj dibe. Ne bi tenê ji aliyê leşkerî ve lêberê ji aliyê aydolojî û aborî ve jî. Amajebûyekê jî kiriye tê çaverêkirin di qonexa te hatiye operasyona Mosulê de hêzin Iraqê rûberûyê berevanîka dijwar ya çekdarê Daişê bibin. Behsa wê jî kiriye gojê destpêka operasyona Mosulê ve çekdarên Daeş firokeyên bêfirokevan û gaza klor û xar derbekar anîne û bi awayekî beşçav pişt bê çekên qenasgirê didin. Operasyona kontrolkirina Mosulê roja hevdeyê Tişrîna yekem 2016 dest pê kir. Heyanha hêzên Iraqê zêdetir ji 100 gund û pêşmerge jî 26 gund û 500 km çargoşa kontrol kirine.